Li beramber pêleke teror a herî hovana di tarîxê de derketiye ortê, hevkariyeke herî xurt a mirovahiyê pêş ket ji bo parastina ewlehiya navdewletî û ewlehiya civakên mirovahiyê. Û eger li vê derê jî em rûniştine bi şêwazekî bi dilgermî em hevdu pêşwazî dikin, ev di encama fedekariya bi hezaran bi sedan şehîdên ê ku di oxira vê berxwedanê de jiyana xwe ji dest dane bi fedekariya wan hatiye kirin. Hevkariya ku çêbûye xirab bibe, bi taybet ji aliyê dewleta Tirkiye de pir bi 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 israr tê kirin ji bo ku vê dostaniya xirab bike. Êriş carekî din li dewrûberî Kobanê û armanc ku êriş li ser Kobanê çêbibe tên. Ji dil me dixwast û heta niha jî em dixwazin ku hevkariyeke bi dewletên cîran re pir baş bidin meşandinê. Ku çawa mirovan bike, bikuje, civakan ji ortê rake. Bi roxandina rejîma Be'es re me hêvî dikir ku bi rastî êdî em derbasî rewşeke aram û avakirinê bibin. Axa Sûrî bi giştî, bi taybet li li Bakur û Rojhilatê Sûrî êrişek dijwar li ser proja xweseriyê a ku jin tê de azad e, her wiha hemû pêkhatî xwedî maf in, êrişeke dijwar li ser vê projê tê kirin. Ev tecrûbe têk biçe, carek dî daiş asta wê bilind dibe. Asta terorê di hundirê Sûrî giştî de belav dibe. Girtiyên DAIŞ'î hene, malbetên DAIŞ'î hene. Ji bo vê jî xeteriyeke pir mezin hîn li pêşiya me ye. Derhal tê xwestin ku van êrişa li ser herêmê me rawestin. Gelê Sûrî dixwazin pêşeroja xwe ava bikin. Di çerçeva sîstemeke navendî de, sîstemeke federal de em dixwazin pêşeroja xwe ava bikin. Lê yekem tekane astengiya ku heye yek dewleta Tirkiyê. Em we carekî dî hemî silav dikin û em bi bîr tînin ku xeterî li pêşiya me hene, eger helwestên pir cidî li beramber êrişên ku tê kirin ne wê dernekevin, em ê carekî dî pêlên DAIŞ bibînin. Em bi hêvî ne ku daxt zêde bibin li ser dewleta Tirkiyê ji bo ku van êrişan rawestin û em bikaribin va mesela pirsgirêka Sûrî bi giştî çareser bikin.